هم ketine şerê dijwar, hatin ser me hemî gemar. Zalim dehaq, xwîna me xwar, kawa mêrxas berxwe didin. Hember neyar rabûn ser nik, dayîk û bav, şêr û piling. Dest avêtin rext û tifing, bi çakû û das berxwe didin. Deşt û zozan, bostan û bax, mirî û zindî, nexweş û sax. Gund û bajar, kolan û taxt, sazî û pêxwas berxwe didin. Def û zirne, tembûr û saz, çûk û bilbil, qulung û qaz. Kar û xezal, sîmir û baz, kevên rêbaz berxwe didin. Li rojava şerî germ e, neyar nake fedî û şerm e. Bi top û teyaran tê ser me, ma nebes e ev bêdengî, eva zilma heta kengî. Em jî Kurdin wek her millet, mafê me ye em bibin dewlet. Îla bes e ji bêdengê re, ji bindestî û koletiyê re. Îla bes e ji bêdengê re, ji bindestî û koletiyê re.